Bertekên gel ên li hemberî tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan û daxwazên ji bo azadiya wî fîzîkî jî didome. Derbarê mijarê de xelkê Girkêlegê axivîn û diyar kirin ku berdewamkirina tecrîda li dijî Rêber Apo dibe asteng li pêşiya xebatên aşîtiyê û got, Em daxwaza pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan dikin. Têkoşîna Serok Apo û şagirtê Serok Apo 52 sal e, ew gelê helayî, ew gelê ku çanda wî qedexekirî, ku hemû qewanînê qirêj derheqê wî de hatî pêkanîn, Serok Apo bi tekoşînê, bi berxwedanê, bi berxwedaniya wî di Îmralî de 27 sal e, ew rakir. Îro ne dinya, ne gelên Rojhilata Navîn, ne siyasetmedar, ne hiqûqnas karin bêjin gelê Kurd nîne. Serok Apo piştî vê tekoşînê, piştî vê îstratîjiya ku tekoşîn û berxwedan û şerê çekdarî li hemberî dijmin de dijmin gelê Kurd nas bike. Serok Apo ev dida meşandin. Yanî dema em dîroka tevgera azadiyê bigirine dest, Gelek zayînê wê çêbûne. Desthilatdariya Tirk ya partiya akp dixwaze ser Serok Apo nehêlê partî, siyasetmedar, hiqûqnas, partiyê me yê siyasî yê Bakurê Kurdistanê herne cem Serok Apo. Serok Apo çi dibêje? Dibêje 1% jî çareseriya aşîtî û civaka demokratîk hebe û gelê Tirk û gelê Kurd hevdû nas bikin, hevdû qebûl bikin, bi çandê xwe, bi zimanê xwe, bi hebûna xwe weke weke ku heyî weke gel, ez hazir im jê re serê 99% jî enf û şidetê ez dima alî kim. Ji wê yekê pêşiya wî nedigirim, çareserî li cem Serok Apo ye. Û dewleta Tirk jî û partiya HKP ya partiya akp jî bi rastî. Em daxwaziya serokê xwe dikin. Hêncetê Tirkî çi bû? Goble gerîla çekê xwe deynê ez ê mafê we misoker kim, misoker kim. Yanî got çekê xwe deynê em ê serok berdin. Tişt ti xizmet serokê me re nekirin. Heta niha em ber bi hêvî ne ku serokê me bê berdan. Çiqa şert û mercê dê pêşiya me em pêk tênin bes ew pêk nayênin. Tirkî tiştekî nake yanî tişt ti yanî mafê serokê me nekiriye destê me de jî û destê serokê me de jî. Yanî em ber bi hêvî ne. Em ber bi hêvî ne yanî serokê me bê berdan. Em dawa heqê xwe dikin. Serokatiya me selam dixwest. Nedixwest şereke çêbibê. Dixwest selamê neqeba me û Tirka de jî çêbibê. Te dît silahê xwe jî danîn. Ber nehatin. Em jî tiştekî naxwazin, em dixwazin ka ev Tirk çi ji me dixwazê, ino serokatiya me heta yeke niha naderxê. Tiştekî em naxwazin ji xeyrî ino azadiyê bikin û şer me sekinandibû jî şerekî ino bêjin em şer dikin şer nebû. Serokatî jî dixwest ino ev çîka me pêk were, em jî dixwazin serokatiya me derkevê, vê xetoyê jî pêk bênê, ino derkevê wî jî.